Belê temaşevanên hêja li ser babeta leşkerkirina civakê çi ji aliyê PYD ve be çi ji aliyê rejîma Esed ve be li Rojavayê Kurdistanê em ê biçin Almanya li gel rojnamevan Lewend Hisên berêz dema te baş be. Berêz mebest ji leşkerkirina civatê çi ye çi ji aliyê PYD ve be çi ji aliyê rejîmê ve be li bajarên Rojavayê Kurdistanê? Belê, bi rastî piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, rejîmê wek planek xweş wêne kiribû. Di wê planê de armanca sereke ku civaka Sûrî bi tevayî ber bi leşkeriyê ve bibe û bi xwe jî kê plana rejîmê ew bû ku Bi rastî yanî teamulê bi şoreşa Sûrî re bike bi awakî parastinî û leşkerî ne ne bi awakî yanî aştiyane û di vê plana xwe de di bahweriya min de rejîm bi ser ket yanî di heger em werin rewşa îro de li ser xaka Sûriyê bi tevayî tev Rojavayî Kurdistan Bi rastî rewş tev de jî kê di bahweriya min de di aliyê leşkerî de ye û civak tev de jî kê bûye leşkerî yanî nemaye ew belkî dezgehên sivîl hene li herêma kurdî bi tenê li Kurdistana Sûriyê ew dezgeh jî kê bi rastî em dikarin bibêjin Yanî car carna jî kê di aliyê di aliyê wan hêzên leşkerî ve yên yên tabi'ê ew rêveberiya xweser ew dixwazin wan kontrol bikin yan bixin bin baskê xwe de. Baş e berêz, yanî wê çi bandora vê yekê hebe li ser civakê bi tevahî? Bi rastî civata Rojavayî Kurdistan bi taybetî ez karim li ser biaxivim. Li ser vê civatê bi rastî rolek xerab hatiye lîstin pê. Ji ber vê jî kê hûn dibînin yanî mesela koç koçberiyê xurt bûye. Çi ber bi Ewropa ve jî yan jî çi ber ber bi dewletên derdorî Rojavayî Kurdistan, heger Başûrî Kurdistan bê, heger Bakurî Kurdistan bê yan jî Tirkî bê yan jî welatê din. Ji xwe em dikarin bibêjin yanî li ser bajarên din yê yê Sûrî em karin bêjin serê 80% vala bûne yanî ji encama Ewan grûpên di behweriya min de belkî ew grûpên rikeber yê çekdar nemane, bêhtirên xwe grûpên tundrê ne yan radîkalê îslamî ne. Ji ber vê jî kê bi xwe jî kê bi rastî gelek zorê û te'dê li miletê Sûrî bi tevayî dikin. Baş e mamoste divê çi bê kirin da ku di vê rewşê de da ku ev metirsî kêm bibe li ser civakê? Di behweriya min de ev civatê tên kirin ji aliyê civaka navnetewî ve û ew civata li Asêtana hate kirin di bin sîbera Rûsa û Tirkiyê û Îranê de bi serpeştiya wan bû. Lê pêrê jî bi erêkirina Netewên Yekbûyî bû, bi erêkirina Amerîka bû û wan dewletên Ewropî yê din. Lê di behweriya min de bi vî hawî heger tişt encamne baş bên divê di praktîkê de ew biryar bêne bikaranîn. Ez jî kê bi rastî heta bi awakî ne bawerim ku ew xalê nevkirina rejîmê wê rikberiyê ku bi kar bînin li ser xakê yanî ji ber bi xwe jî kê ez dikarim bêjim serokê Serokê ewê komîta rikeber ya ya ku li civata Asêtana Mihemed Elûş bi xwe jî kê gelek rikeberên rejîma Sûrî li cem wî di zindanên wî de ne wek Rezan Zeytûna û ji bilî hevalên wan yanî ev kesên bi rastî yê çalakvanên berê yê civaka sivîl bûn di Sûrî de û rikeberên rejîma Sûrî bûn li cem va komîtê di Weriya min de ew jî radîkal in. Cem va komîtên radîkal. Zindanan de bûn. Heger ew dixwazin dewletek Sûrî yanî bi awakî sivîl yan bi awakî demokratîk ava bikin yan azad ava bikin, gereke ne ev bin nûnerê miletê Sûrî. Bi rastî tirsek heye, tirsek ji wan heye, ji van kesa ew bi xwe ku berê civaka Sûrî bidine ber bi wan baweriyê radîkal yê îslamî ve. Baş e berêz Lewend, yanî PYD wekî di nûçeyê me dihat di vê dema dawî de mamosteyan tevlî xulên xwe yên leşkerî dike û wan fêrî siyaseta xwe jî dike. Çima mamoste bi taybetî? Çima terkîzê li ser mamosteyan dikin? Ew di baweriya min de sedemên ku dibistan hatin girtin dibe jî kê ku planek di navbera PYD û rejîma Sûrî de hebe ji bo girtina dibistana. Ew dibistanên ku PYD ew in yê ku bi rastî Ew ê rêveberiya xweser birêve dibin. Ewanakê ew dibistan girtin lê ew dibistanê rejîmê em kar dibêjin erê miletê kurd tevî dixwaze bi zimanê xwe bixwînê bi her tiştê xwe bixwînê lê wek îtîrafek îtîrafek nîne bi wî bi wa dibistanên ku hatine avakirin sibihî ew zarokên ku ji wa bistana Dîkomenta bigirin ka wê li kûjan medreseyê bixwînin, wê li kûjan zanîngehê bixwînin, çi çi zanîngehên navnetewî hene ku îtîraf bi bi va şehada bikin yanî. Mixabin rejîmê jî kê ji ber ku bi hacetî bi hacetî leşker e, bi hacetî kesa ye ji ber vê jî kê Ewanakê zor kir û ev dexteha kir dixwazin ji ber ku pêkar in tev de li malê xwe rûniştîna ji wan dixwazê ku tevî komên wek dibêjin Ceyş Dîfaa El Wetenî yan ji bilî van navê dîn yê ku tevlî rejîmê ne yanî. Gelekî spas Rojnamevan Lewend Hisên ji Almanya bi riya Skype tûl gel me bû.